Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve men vela emma ba'd. Xoş ku birayet hêja, xoş ku birayet bisirman. Milheduk yet badî nabin, çê sura nabin, heta yet duwelet Arabî û xeyrî we û xeyrî we bin. Ev ê tên ke rexnê li Îslamê digirin. Tên ser pîsiyatê xwe re û ser necasetê xwe re û ser damên pîsiya xwe re ku suranî dibêjin û ser kêm exlaqiya xwe dihên rexnê li Îslamê girin. Walla pêxemberê we yê çûy tewalêtê, yê çûy haceta xwe qetandî û destet xwe neşuştîne. Ew hindek delîl û belge hatînin, hindek ehadîs hatînin ke eslen evan ehadîsa peywendî ya bi mesela tewazuê hey. Yanî dest nivêj şuştin û haletê nivêj dest nivêj şuştinê û bû mesela nivêjkirinê. Fe îden li vê re em diçînin êk du hedîse koyînin ke kobra êk li wan hedîsa bi xwe dikire delîl û ew hedîs jî dirist bû xelkî nedigot. Di kerem kin cemaet di sehkeyne wê hedîsê. Li vê re dibêjîtin enne nebîye sallallahu aleyh we sellem qada hacetehu minel xelai fequribe ileyhi taamun feekele ve lem yemesse maen. Qale ve zadeni Umeru binu dinarin an Seîd bini Huweyrith enne nebîye sallallahu aleyhi ve sellem qîle leh inneke lem tewezza'e qale ma eredtu salate feetewezza. Rawî Abdullah bin Abbas el Muhaddith Muslim el Masdar Sahih Muslim. Li vê re ewî kobrayê rexne digirt ala esas pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yê çûy haceta xwe qetandî wî hatiye hatiye derê û destê xwe neşûştîne. Ma'al ilm vê hedîsê de vê hedîsê peywendî ya tewezuê ve hey dest nivê şûşnê. Belam digel wê hindê em dihên hedîseke dîke jî xînîn di bo me zêtir wazih bît. Bêjîtin kunne inde nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem fecae minel gaiti ve ete bi taamin feqîle leh ela tewezza'u feqale lima eusalli feetewezza. Bêjî bêjîtin em nik pêxemberî Musa aleyhi selam pêxember sallallahu aleyhi sellem li haceta xwe qetand û zivrî ve. Bêjî me gote pêxem zivrî ve bêjî me gote pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem Aya pêxemberê Xwedê tu dest nimêjê naşûyî? Bişît ma ez bû dest nimêjê bişûm çunke ez nimêjê nakim. Fêre baş e bisirmana çawa zanî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yê çûye haceta xwe. Çunke li vê re bû me diyar dibîtin sehaba yê dîtî ke pêxember sallallahu aleyhi ve sellem destê xwe şûştîn. Belam wan Pirsgera pêxemberî kir aya ke pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tu dê te bû dest nimêja xwe neşûş. Çunke ya diyar bûye ke gelek cara pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê ev halete rî day çûye haceta xwe û derkeftî destê xwe şûştîn û dest nimêja xwe ya digel şûştî. Bes vê carê we nekir. Sebeb çi ye? Sebeb û hinde ye ke bisilman bizanin şert niye her gava tu biçî haceta xwe biqetînî tu destê xwe bişûyî. Tu biçî dest nivêja xwe jî bişûyî. Feîden li vê re bû me diyar bîtin ke Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem destê xwe şûştîn bes dest nivêj neşûştiye. Û ev ehadîse hemiye peywendiya bi dest nivêjê ve hey. Çunke heger hat bo dengê navê desta hat bo hedîsê de bû nimûne heger got bo Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem el haceta xwe zivrî û lem yexsil yeda an lem uxsile yeda Yanî destet xwe neşûştin em do bêjin eşhedû bîllah ev milhide dirist bêjin. Dirist dibêjin. Bes vê re em bêjina wan milhida rîreşî û şermezorî bûwe ma hinkî neşên coreke direwekê nekin. Yanî tiştê we xir direwe. Jiyana we xir direwe. Bar bike ez bar dikim hink heta wextê peydo bûn hink direwê peydo bûn hink zêde ne ser rî erdî. Îca diçîn sehkine hindek tefasîra van vê van hedîsa ke vê behs hatiye kirin. Bêjîtin et-tahare wel wudu'u şertun li sihhetî salatî. Tahare wete paqijî. Dest şûşnê bigire û dest û çav şûşnê bigire û dest şûşnê bigire îla axirî. Wel wudu tab'an wudu îş em zanî dest nivêj şûşne. Bêjît şertê nivêja dirist in. Fela fela tuqebbele salate bi xeyrî wudu'in ew tahare. Û nivêj qebîl nabîtin û ya dirist nabîtin eger mirovê paqij nebît, yê tahir nebît û yê bi destnivêj nebît. Emma l-wudu'u ba'de l-qada'i l-haceti ve ma ila zalike fe innema huwe min el-mustehabbat. Ya gelî milhida min el-mustehabbat yanî bêjîtin Ema ba'de l-qada'i l-hace bêjît ema piştî her qetandina hacekê piştî derkeftina mirovî li teweletê. Min el mustehabbat e eger hat û tu destnivêja xwe bişoyî. Ema ser te wacib nîye. Ema tu dê destet xwe bişoyî temam bes şert nîye tu îlla destnivêja xwe bişoyî. Ve kane nebîyyu sallallahu aleyhi ve sellem yuallimu ummetehu ma wucibe aleyhim ve ma la yucib. Û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ummeta xwe yê têgihanî ku çi tişt ser wan wacib e û çi tişt ser wan wacib nîye. Wela yuhemmiluhum ala fi'lil mustehabbi daimen. Û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hemî gava ser me nedane ke ev tiştê mustehab em hemî gavê bikin. Belku em ê hurr în. Ve innema yubeyyinu lehum zalike bi terkil fi'li fi'li ehyanen li yuallime meşru'iyetî. Belku emrê me yê kirî û hindek cara Yê gotiye me ke em hindek tişta bêlîn, di em çi bizanîn, em meşruiyeta wî tiştî bizanîn ev ê em tilîn. Û dên sekenê çi dibêjî cara xwe dike. We fîl hedîsî beyanun. Dibêjin li vê hedîsê bo me tête rûnkirin, bo me tête beyankirin. Ennel wuzûe innema yekûnu fîma emara Allahu ve rasûlehu bih. Bêjî ten wuzû ew emr e, ew ê Xwedê Teala û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem emrî me kirî. Weleyse qeble kulli emrin wela ba'de kulli ghaid. Û li vê re bêjtin şert niye pêşî her emrekî bîtin û şert niye piştî her haletekî bît ke em çîn destnivêja xwe xweş bikin em çîne tewalêtê. Feîden ev e musteheb e. Tu tu yê azadî. Te dest xwe şûştin te divê destnivêja xwe bişû. Û te divê destnivêja xwe neşû tu yê azadî. Belam milhidûk cehl û texellifa wa, cehl û texellifa milhidûka lughetê erebî de û li dînê îslamê tên van rexna digirin me'el ilm ev rexne û ev şubhe dikevnin. Bes em dê vê re zarbe qaziyekê li milhidûka deyn bi hindek ehadîsê dîke yê pêxemberî û ke Ayşayê jî bo me vegêran. Li vê re dibêjîtin, Hel me'na enne nebiyye qeza hacetehu ve lem yetewezze ennehu lem yexsil yeda Bêjtin yanî aya mexsedeke ew e Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem haceta xwe xilas kiriye û dest destê xwe neşûştîne em dihên bere xwe deyne Kitabul Wecîz fî babit tahara çi dibêjît El-wudu'u la yecibu illa lis-salat ve la yecibu lil-ekli ve emma el-gheslu yedeyn ba'da qada hacetihi fekana en-nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem yudawimu aleyhi. Hel tuferriqu beynel wudu'i vel gheslil yedeyn em la? Li vê re bêjîtin wudu La yecibu illa lissalat. Bêjit destnivêj çênabît illa bo nivêjê nebît. Ema gheslu lyedeyn ba'da qada kul hacet ba'da qada hacetehu fekane nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem yudawim aleyh. Ema dest şûştin layê pêxemberî ve sallallahu aleyhi ve sellem piştî çûy haceta xwe qetandî û zivrî yani an ku çûet gaidê an ku tewalêtê zivrî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem destê xwe şûştîn û yê berdewam bîye ser vê. Delîlê me çêr bêjîtin en Aîşete qalet ma reeyte Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem xerece minel gaiti qet illa messel ma. Ayşe bêjît pêxem bêjîtin Ayşe razî bîna Xwedê lê bîtin bêjîtin min pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nedîtiye el el tewalêtê derkev bît İlla destit xwe şuştin. Cara dike hadisa ko dike me hebiştin haddethena Ebu Bekr an Gandar ve Waki' an Şu'be an Ata bin Ebi Meymune ennehu semi'a سمع أنسى يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فأحمل, فأحمل أنا وغلام نحو أدوات وعنزة فيستنجي به الماء. Bêjidin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem her gava çi bo xelaê, çi bo destnivêj girtinê el tewaletê. Bêjid fe ehmîle ena ve gulam. Bêjin ez û gulam daçîn bû layê wî. Û me edewat vê bûn. We inze inze wekî mesînî em şên bêjîn. Wekî mesînî av tê de bû. Feyestencî bîlma. Û ev ava me bir û me dest me bû pêxemberî lêd kir û pêxemberî destet xwe şuştin. حدثنا أبو بكر قال حدثنا عبد الرحيم بن سليمان عن سعيد عن قتادة عن معاذ عن عائشة قال مرنا مرنا أزواجكن أو مرنا أزواجكن أن يغسلوا أثر الغائط والبول فأن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يفعل وأن أستحيهم. Bêjitin Aişayê gote van jina bêjne zelamê xwe etherê xaît û bewl yanî destava stîr û destava zirav eserê tu bişûn û paqij bikin çunke sallallahu aleyhi ve sellem hemî gava efkar û kiryaraya kirî bes bêjîtin pêxemberiyê gotiye min bêje wan berhindê de şerm ew şermê xwe nekin. Piştîngê hedîsa ku dî keme hey bêjîtin Haddethena Ceriru an Mansurin an İbrahim qala bellagani ene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lem yedxulul xelae illa tewezzae ew mesehe maen. Bêjî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem neçûye merafiqê an teweletê û derkeftiye illa destnivêja xwe şûşî. Eger destnivêja xwe jî neşûş bît belku destê xwe yê şûştîn. Li vê re cara ku dike qumbele ku dike bû milhidûka. Milhidûk pêxemberê me qîma pakijiyê biye. Qîma pakijiyê biye pêxemberê me. Belam qîma pîsotiyê û necasetê hingin. Tu zanî ber çê? Ha ev e delîl. Ha ev e delîle ke hîn mîza mirova ben bi xwe dikene meşrûb û vedixwin û cara ku dike xwe pê serxweş dikin û fexr û şanaziyê bi vexwarina mîza mirova dikin. Û delîl ev e. Ev bi îngilîzî çi dibêjît? Well there is finally a beer made with recycled human urine. Ev e behsî mîza mirova ye. Behsî mîza mirova ye ke bend kene meşrûb û pare difirojne we û hink xezben ser difna xwe jî dikirin û xwe pê ser xwe jî dikin û fexr û şanaziyê pê dikin. Aha ev e ferqa me bi sirmana û ferqa digel milhida. Hink mîza ê ku dû vedixwin pare jî hink wan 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 wê meşrûbê wê wê mîzê dikirin. Ema pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem qîma paqijiyê ye û ew ku me ku delîla me îna ke pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem destê xwe yê şûştîn û yê paqijgirî. Ve hâzî âxirî de'wana înil hamdulillâhi rabbil âlemîn.